Silav bînerê Zarî Kirmancî, em tazeyê li nahiya Goretuyê ku li wêrê helmeteka nemam çandinê ku Serokatiya Şarewaniya Goretuyê ya pê heste ku taze helmeteka nemam çandinê ya pirêveçî dibe ku diyar e ku li ser çavkê kamîra Zarî Kirmancî re diyar e ku ev helmete bûne têperbûna 121 sal bi ser dayikbûna Barzaniyê Nemir ku ev bêjîn bo mawê du roj e ku dûnê jî hemî bêjîn ew nahî di sinûrê qeza Mêrgesorê ye nahiya bêjîn Meznê ye, Pîran e, Barzan e, Şêrwan e, her wiha li senterê qezayê ji ku şaredarî pê hestan ku helmeteka nemam çandinê bi rê ve çû. Ev roj jî îdara Soran li hemû qeza û nahiyê dixwe ve ku ew helmeta nemam çandinê bi rê ve çû. Ev taze jî taze li nahiya Goretuyê ku şaredariya Goretuyê ya pê hestay ku ziyatir 100 nemama ê tine çandin. Ev e jî Pê helkefte ku 121 sal ku ser bêjin dayikbûna Barzaniyê Nemir tê per bidin ku ev rol hemî şar û şaroçkê Kurdistanê bi çendîn çalakiya ev roje berz hate ragirtin. Taze jî ya diyar e ku ser kamîra zarî kino diyar e ku ev helmete ku li nahiya Goretê ku şaredariya bêjin vê nahiya pê hestay ku layê xelkê gundî ve berpirsê hizbîne hikûmîne ku ev helmete ya bi rê ve çîtin. Wekû me amaje pê da ku ev helmete li heme bêjin li qeza û nahiyê Sunûrê îdara serbixwe Soran her wiha li tewawa şar û şaroçkê dîkeyê Herêma Kurdistanê ya bi rê ve çoy. Kak Sefa wekû şarewaniya Goretûyê eger me baz bike de xwe mebesta hingol vê helmetê çi ye û çend cor dar hingo ev rû çandîne? Xêratin got ken ev rû gel komelek pêşmerge û xebatkar rojê sext li yada li dayikbûna serkirdê ruhiyê neteweyî serkirdê bizûtnewa rizgarîxwaza Kurdistanê Barzaniyê Nemir hestayên bi çandina komelek dara ku ev helmeta li rojê bihêj dir berdewam bîn û ew corê darêt me darêt tu darêt tezbîh û heqaqî ne ev helmeta Li çend rojê bihêj diye berdewam bît. Li vê roja pirçiko da hezaran silav bo ruhê pakê şehîdê bo serkirdê bizûtnewa rizgarî xwaza gelê Kurdistanê Barzaniyê Nemir ku li sayê xebat û qurbanîdana wan ev ro em nîştîmanekî azad dayne. Ev cor helmete em bînin ku li tewa şar û şaroçkê te birîn sinûrê îdara serbixwe Soran e li Herêma Kurdistan rê ve çî. Besî ew awa giring e ku parêzgarî li van core dara bête kirin. Hingol bo piştî vê helmetê hingo çi kiriye bo ev core dara ku em bînîn parêzgarî lê bête kirin û lêre bîte bijîn sewza yek. Belê bêşik parastina wan giringiya xwe ye hey bes çandinî ye lê bo Parêzgarî kirdin li wan û manava van daran e. Şebeke taybet me yê çêkirdi û sîstemê avê li sîstemê borûkêşê de bo danîn ku bi berdewam av li bin hebît parêzgariyê lê bête kirdinê û bi ciwanî bine şîn bibin ev dare. Baş dest û zor memnûn zor spas gelek spas. Belê bînerê Zarî Kirmancî wekû diyar e ku taze ev helmete ku li nahiya Goretwê ya bi rê ve çîtin ku wekû serokê şaredariya vê nahiyê jî amaje pê day ku ziyatir li 100 dara bêjin du corê dara li xwe digirîtin yê têne çandin layê xelkê vê deverê wekû me amaje pê day ku ev helmete dûnê jî sinûrê qeza Mêrgesorê ya berdewam bû ev rojî îdara serbixwe Soran bijîn hemî qeza û nahît xwe ve ev helmete heya berdewam bû ku li tewa şar û şaroçkê dîkeyê di Kurdistanê ku helmeta nemam çandinê bi rêve çû ku li zor ciya bêjîn 121 dar hatine çandinê ev 121 dar eş wê mebestê diyên ku Barzanî nemir ku 121 sal e ev derbaz bi ser daybûna we. Eger tu me bas key daxwe ev core helmete ta çenda pêwîstin berdewam bin. Xêr bên ser çava. Gora tu eger muxtar bû me bas bikey. Xêr hatina kenalê Kurdistan 24 dikem. Xêr bê ser Zarî Kirmancî. Xêr bê ser çava. Şoreke zor zor e baş e û ev dare têne çandinê û tiştek jî ciwan e û rêk û pêk e û erkê şar ciwantir diketin û Xêr bên ser çav. Zor spas destenê şimandî nebin. Belê ya diyar e ku ev helmete la şaredariya Goretuyê hemî bêjin ew ridîn spiyêt xelkê vê nahiyê û digel berpirsê dîkeyê pê hestay ku lêre bêjin komeka nemamayê têne çandin û wekû rêveberê şaredariya vê nahiyê jî amaje pê da ku ew dê piştîngî parêzgariyê lê ken. Pak Zagir eger tu me baz bike daxwe ev core helmete me dît ku tewaw bêjin şar û şaroçkê sinûrê îdara serbixwe Soran pirêveço û dûnê jî li qeza Mêrgesorê ev roj li nahiya Goretwê em bînin ev dare têne çandin. Ta çend da giring e piştî çandina van dara parêzgarî lê bête kirdin. Quran tu zane ev dare eynî bi rastî tiştekî zor zorî baş e. Xelkekî zor dê îstîfadê li darane ketin. Çimku ya beriye tu e. Eynî zor zor îstîfade hey. Ya dîkeş rastî eynî çanda darê hin muhîm niye şer çavlîkirdin e. Henî çavlêkirina darê zor muhîm e. Înşallah ke Xwedê çêketin weşnakeyên hişik bibin. Zor zor baş jî çavê xwe deyîn. Baş e dest nêşin mandî nebin gelek spas. Belê bînerî zarî kirmancî wek ma amaje pê da ku ev ro bêjin 121 sal derbaz bûm ser dayikbûna Barzaniyê nemir ku bêjin 14 sê sala 1903 li gundê Barzan dayik bûye ku ev roje roja sewizkirina Kurdistanê hatiye navbang kirin ku dûnê hindek nahî bêjin nahiye û senterê qeza Mêrgesorê helmeta çandina Dara bi rê ve çû. Ev rojî li îdara serbixwe Soran û li tewa şar û şarişkê dîke di Kurdistanê. Xala Elî eger tu me amaje pê da xwe ev çi core darek e ta çenda girîng e parêzgarî li vir core dara nebête kirdin. Fermo he. Wellahî dest xweşî bon ku ev e darê ev e dare tûn e. Her roj cemaeta xelkê diçînî li dayikbûna Serokê Serokê xwe Mela Mistefa Barzaniyê ve dayikbûna wê zave hev re darane cemaeta xirwê meşê darat xudê xêra xirab nîsî zor memnûn spasiyan got ke ke vi daran ev e tûne îşela xerkê berhem yanê hey berhemekî zorî baş yanê hey eva tu ane me cemaeta zora xirwê tiçînin İnşallah Xudê xêra xirab nivîsî zor memnûn bi xêr bê ser çav. Belê bînerî zarîk man cî wek me amaje pê da ku ev helmete nek bêjin hel sinûrê qeza Mêrgesorê belkû li tewawa şar û şaroçkê di îdara serbixwe soran. Xal eger tu me bas ke ku engul fermanda helgur dîşin ku ev ro ev helmete rêve çû yan her lêre bêjin me ku dît ku tewawa nahiye û qezayê sinûrê îdara serbixwe soran Ev helmete bi rêveçû hinguj wekû fermanda hevgirtin vê helmetê hestan. Me hemû salê vê darûbarê çandê li dewreyê miqerê xwe li fermandeya helgurt. Bes hevrû hevrû me wext nebû yanî me hende kobûne vew tişt hebû neşiyan me tiştê hazir kirdibû sibeyê ku biçînîn dara li wêrê biçîn. Lêre ji der xweşiyê li şarewaniyê goret wê dikem şoreke zor e baş e. Be ev dar çand ev tu zor ti başin bû. Ev çi cora tu ke? Çend corê tu hene? Tu zor navê te ev tu tu reşin. Belê. Reşin tu mezin tu xoşin. Belê. Du sê sal pêşin û keş cenabê Mela Mistefa hindekî nabûn ew herêcat baş bûn vesin û ke nemane nexwe zor zor ti baş. Dawakariyeka zor î sebû xelkî zor dawa wan tu hat kir. Kir û xelkê dervey mentîqa me ji dawat kir min hindek bo peyda kirin bes Hindî weş nebûn. Pên xoş e hindeka peyda kin ku zorî dî peyda kin li wan ew zor zor tuwêt baş bû. Belê belê. Dest xoşê li got kin ku zarî kirmancî ev ew kir di muqabil. Zor spas gelek sağ bûn. Belê bînerî zarî kirmancî wekû me amaje pê da ku ev core helmete ku tewa qeza û nahiyet bêjin sinûrê îdara serbixwe Soran dûnê ev ro birêve çû ev ro jî li tewa şar û şaroçkê dîkeyê di Kurdistanê ku ev e jî vebûnê têperbûnî 121 sal bi ser Li dayikbûna Barzanî ku li çardeh sêy 1903 li gundê Barzan rêveberê bi zû di nava Rizgarixwaza Kurdistanê li dayik bûye.